Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Surete Luqman. Di Qur'anê de ev jî suretekî ji wa 114 suretê Qur'anê ye. Tê de behsa Hazreti Luqman derbas dibe. Şîretê ku Hazreti Luqman li lawê xwe kiriye. Û tê de gelek ders û îbretê din hene. Em ê guhdarî bikin ka Rabbê me çi ji me re gotiye. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Avana ayetê wê kitêba xwedî hikmet in. Yani ev Quran avana ayetê wê kitabê ya kitabeke xwedî hikmet, hekîm. Hekîm hem navê Xuda ya û hem navê Quranê jî ya. Mana hekîm çi ya? Yani her tiştê ku Xuda Qanûnê ku danîbê, tiştê ku çêkiribin her yekê hikmeteke wan heye, ne beredayî ne, ne bê sebeb in. Qanûnê ku di vê Quranê de jî hene tev hikmeteke wan heye. Çi Xwedê ji me re gotibê, çi li ser me emir kiribê û çi li ser me heram û yasax kiribê tê de îlla hikmeteke wê heye. Huden ve rehmeten lil muhsinîn. Ev Quran hem hîdayet e û hem rehm e ji însanê qenc re. Yanî însanê xweyî bixwazî qenciyekê bikî, xwedî qencî bê, ev Quran hîdayet e, rênîşanek e jê re û ev Quran jê re rehmetek e. Îdî muhsin kî ne? Me got ji muhsina re, ji qenca re ev Quran hîdayet û rehmet e. Muhsin kî ne? Ji me re wê jî dibêjin, Ellezîne yuqîmûne selat we yu'tûne zekat. Ew ê ku li mêja xwe bi heqî dikin û zekata malê xwe didin û wehum bil axîretî hum yuqînûn û baweriya wan bi axiretê heye. Yanî bawer dikin ku piştî mirinê ew ê sax bibin, wê Xwe Teala wan dîsa sax bike û yê bêne huzûra xwe, wê hesabê wan ware bibîne, ê cenetî wê bişêne cenetê û ê cehenemî wê bişêne cehenemê, a baweriya bi axiretê jî ev ya. Ulaîke evan kesa Ev ê ku li mêja xwe bi heqî bikin û zekata malê xwe bidin û baweriya wan bi axiretê hebe, evan kesa ala hudan min rabbihim, ew li ser rê riyeke rast, hîdayeteke ji teref Rabbê xwe bena. Ew li ser riya Rabbê xwe ne. Ve ulaike humul muflihun û ê xilasbûyî, ê di qezencê de, ê di karê de, ê serfîraz evana ne. Ve minen nasi men yeşterî lehwel hadîsî. Qismek însan hene xeberdanê pûç û beredayî ê kelevajî ê bê feyda ji xwe re dikirin. Ji bo çi? Liyuzille an sebîlillahî. Ji bo ku rê ji însana ji riya Xwedê derxin bî xeyrî ilmin bê zanebûn we yettexîzeha huzuwen û henekê xwe bi vê Quranê dikin. Û bi van gotinê pûç û beredayî jî Wextê xwe derbas dikin, pê dikenin, tinazê xwe dikin. Ha ve ulaike hum avana ve ulaike lehum ezabun muhînun ji van kesa re ezabekî pir ku wan rezîl bike, wa pîs bike ji wan re heye. Weke niha em dibînin yanî xeberdanê pûç û beredayî ku dikirin ji xwe re. Çawa? Weke niha di va televîzyona de ev tiyatro hene, filîm hene, evan şov mov hene. Însana kar, îş û karê wan hema xelkê dikenênin û axlebê wan jî tinazê xwe bi dîn dikin. Yanî va programê ku hene, va dîzî fîlmê ku hene, va şov movê ku hene, va tiyatro bê çi ne werhasil axleb vana henekê xwe bi tiştê îslamê dikin. Îlla tiştekî ku îslamê heram kiriye ya te dît pê delxa xwe kirin ya tiştekî ku emir pê kiriye îlla henekê xwe pê dikin, delxa pê dikin, însana pê dikenênin û em misliman jî em li berê dikenin. Wan perê li berê wextê xwe derbas dikin. Ha evan kesa Xwedê Teala dibê ji wana re ezabekî pir riswaker û rezîlker ji wan re heye. Û dîsa van kesa we îza tutla aleyhî ayatuna wexta ku ayetê me jê re têne xwendin wella mustekbîre. Pişta xwe diyê de û xwe qurre dike. Wella mustekbîre. Pişta xwe didiyê de û xwe qurre dike ke'en lem yesme'ha. Her wekî ku Guhdarî nekiriye, weke ku nebihîstiye, weke ku seh nekiriye. Keenne fî uzneyhî weqren tu dibê qey di guhê wî de risasê helandî heye. Keenne fî uzneyhî weqren her wekî tu dibê qey di guhê wî de keratîkek heye. Guhê wî ker bûye. Febeşşirhu bi'ezabin elîmin mizgîniya ezabekî pir bi êş bidî de ya Muhammed. Ya Muhammed, mizgîniyê bidê got pêşiya wî de ezabekî pir dijwar û bi êş heye. Innellezîne amenû muheqeq ew ê ku bawerî bi Xuda bênin û emilû's-salîhatî û karên qenc bikin, emelê salih bikin, lehum cennatun neîm ji wan re cennet û baxçene xwedî nimet hene. Cennet. Çima ji cennetê re dibêjin cennet? Cennet bi erebî mane baxçe. Yanî hengî cennet tije baxçe ye. Bi baxçê xwe meşhûr e yanî. Na tijî baxçeyê dî navê wî bûye baxçe. Cennat yanî gelek baxçe. Texlît texlît. Tu çi texlît baxçe bixwazê heye. Û di wî baxçeyê de her texlît nimet hene. Xalidîne fîha wê di wê cennetê de jî ebedî bimênin yanî. Ne ku heya mudetekî hezar salî milyar salî trilyon hezar sal na. Wê tê de bimênin wê derkevin ne wilo ye. Heta hetayê wê tê de bimênin. Wa'dallahî heqqen, ev wa'da Xwedê ye, ev soza ku Xwedê bi mumina re daye û sozeke rast e, heq e, Xwe Teala ji soza xwe venagere. Wa huwel ezîzul hekîm, ew Xweda Xwedayekî ezîz e, î bi qewet e, heyfa xwe ji neyarê xwe distênê û el hekîm Xwedayekî xwedî hikmet e, her tiştê wî bi hikmet û zanebûn e. Xeleqe semawatî bi xeyrî emedîn terewneha. Xwedê Teala heft tebeqa asîman xuliqandina, çêkirina bê stûnekî ku hûn bibînin. Yanî mesela em konekî vedin, ew kon bê stûn nabe. Em xaniyekî rakin odeke bê qolon, ew ode, ew xanî em nikarin rakin. Xwedê Teala dibê ev asîman heft tebeqa asîman min xuliqandina û ti stûnna jî dibin di bin de û nabînin. Wa elqa fil arzî rawasiya Xwedê Teala çiya avêtine ser wê erdê en temîde bîkum ji bo ku erd bi ser we de meyl nebe. Yanî van çiyaya weke denga dinyayê zetim dikin. Dinyayê xwedî denge dikin wilo eyareke wê dikin. Nahêlê ku dinya meyl bibe. Û besse fîha min kullî dabbe Xwe Teala her texlît heywanat ser wê erdê bela kirine. Wa enzelna mine's-semaî maen me ji asîmana ji ewra me avek nazil kiriye şiyandiye ji we re. Fe enbetne fîha em şîn dikin li ser wê erdê min kullî zewcin kerîm her çiqa giyayê qenc xweşik û spehî ê cotecot. Yanî ji her texlîtê giya û dara, şînayî û dexl bê çiya cotecot hene û ê xweşik, ê spehî, ê delal. Haza xelqullahî, Xwedê Teala dibê avana xulqiyeta Xudan in, eserê Xwedê ne. Yanî çêkirina erd û asîmana, Xwedê Teala her texlît heywan tê de çêkiriya, her texlît geya, şînayî, dar, taam, fêkî dibê avana tev eserê min in. Feerûnî ka nîşanî min bikin maza xeleqellezîne min dûnihî vanê xeyrî Xwedê çi çêkirina. Yanî esera min ev e li ber çavê we ye erd û asîman, tiştê di erd û asîmana de evana eserê min in. Ev sinetê min in. Ka îdî van îlahê we yê ku min ji wan re li pey wa diçin ka wana çi çêkiriya. Beliz-zalîmûne fî zalalin mubîn. Însanê zalim Însanê ku înkara Xuda bike, ew di rêşaşîtiyeke eşkere de ye. Me got ev sûret sûretê navê wî sûretî sûretê Luqman e. Ay dê behsa Hezretî Luqman bike. Weleqed ateyne Luqman el hikmete. Xwe Teala dibê muheqeq me hikmet û zanebûn me da Luqman. Enuşkurî lillahî me got ji Allah re şikir bike. Yanî bi vê hikmet û zanebûna ku me dayî te şikirê Xuda bike. Wa men yeşkur, kesê ku şikrê Xuda bike, fe innema yeşkuru li nefsîhî, ew ji xwe re şikir dike. Yanî wê menfîeta wî şikrî wê li wî bibe. Yanî gava em şikrê Xuda bikin, em pesnê Xuda bikin, em hemdê Xwedê bikin, menfîet ne ku li Xuda dibe. Menfîeta wê, feyda wê dîsa li me ye. Wa men kefere, kesê ku nankoriya Xuda bike, kesê ku înkara Xuda bike, dîsa ti zerar nagihê Xuda. Fe innallaha ganiyyun hamîd. Xwe Teala zengîn e, îhtiyaciya Xwedê bi pesnê wî, îhtiyaciya Xuda bi îbadetê wî tune ye. Û hemîdun ji xwe pesnê Xwedê Teala tê kirin. Yanî qey ku em pesnê Xuda nedin, haşa wê kêmayîkek li Xuda bibe. Na. Yanî em ha em mîsalekê bêjin. Ana di vî hindir wî de ev klîma heye, ev mîkrofon aparlo heye, ev lampa heye, ev cîhaz derdorê me nin. Heger em pesnê wan nedin. Em nebêjin wela klîmake baş e. Îdî wê ji bo ku me behsa klîmayê nekir wê klîma me xira bibe. Na. Tu pesnê wê klîmayê nedê. Tu zirar nakî wê klîmayê. Tu dixwazê deb bavêjê de. Tu ew klîma bi dîwar bê tiştekî zirarek lê nabe. Ev mekîne, ev telefona destê me de, ev wan cîhazê ku em dişixulînin, ev ereba ku li ber deriyê me ye, qey ku em pesnê wan nedin. Em ne bêwela qenc e, ew erebe îdî wê bêwelata pesnê min neda ez ê xira bibim. Ez, na, tu zirar nagihî wê. Rebbê alemê jî wilo ye. Qey gava em pesnê Xuda nedin, em îbadet ji Xudê re nekin, em behsa wî qencî nekin, tu zirar nagihî Xuda. Zirar dî ser me dibe. Îhtiyaca Xwedê ji me tune ye. Ya Muhammed behsa Luqman bike ve iz qale Luqmanu li ibnihi Hazreti Luqman ji kurê xwe re got ve huve yeizuhu we'z û nesîhet û şîret lê dikirin. Got ya buneyya ey kurkê min o la tuşrik billahî ti şirîka ji Xuda re çêneke. Kesî neke şirîkê Xuda. İnne şirke le zulmun azîmun muheqeq şirk Zulmeke mezin e. Yanî ên zulma mezin ku em rabin şirîka ji Xuda re çêkin. Haşa em hineke dî bikine bemberê Xuda. Em ne li pey qanûnê Xuda herin, em yekî dî ji xwe re mezin qebûl bikin, em li pey qanûnê wî herin. Eva bû şirk. Û dîsa ve weseyna el-insana biwalideyhi me wesiyeta dêwbava şîreta dêwbava me li însan kiriya. Me ji însan re gotiya ji dê û bavê xwe re baş be. Ji dê û bavê xwe re qenc be. Hemelethu ummuhu. Diya wî wî hilgirt. Neh meha di zikê xwe de hilgirt û çend sala jî li ser milê xwe hilgirt û heya mirinê jî wî dihilgirê bi rastî. Yanî ne hilgirtina îlla ku dênê ser qoliya xwe, dênê ser milê xwe. Derdê wî dihilgirê bes e. Belakek hate serê te ne xema xelkê ye. Strîkek di lingê te ve çû ê ne xema xelkê ye. Ema xema diya te ye. Diya te wî derdê te dikişênê. Tu çiqan jê re ne baş jî bê, tu çiqan jê re ne qenc jî bê, dîsa diya te te dihilgirê. Yanî barê te, derdê te dihilgirê. Yanî tu jê re ne baş jî ha. Dîsa diya te derdê te dihilgirê. Wehnen ala wehnen. Zehmetî li ser zehmetiyê. Diya te bi vî hawayî te hilgirtiya, naxwe jê re baş ba, dilê wê xweş bika. Yanî başî ku em dibêjin dê bava re baş bin, ji wê hema yanî xizmeta wê bike. Belê xizmet jî şert e. Xwarina wê bidî de û xizmeta wê bike, mala wê bi malê û îşê wê bike. Xizmet qencî ne ev e. Qenciya we tu dilê wê xweş bikî. Yanî dilê wê wê bi çi hawayî rehet bibe, dilê wê wê bi çi hawayî ji te xweş bibe, wê razî be tu bi wî hawayî tu dilê wê xweş bikî. Ve fîsaluhu fî ameynî. Qutbûna wî tevî hemlê wî û qutbûna wî yê ji şîr du sal in. Yanî ev ayet jî me dê fêhm kirin kî yanî heya du sala dê şîr bidê zaroka xwe baş e. Ji siheta wî re, ji bedena wî re qenc e. Mesela nû textor vî tiştî keşif dikin dibê şîr bidine zarokê xwe baş e. Quranê 1400 sal berê gotiye heya du salê xwe temam bike şîr bidinê de jê re qenc e. Enişkur lî, Xwe Teala dibê şikrê min bike, welî walîdeyke. Mesela pey xwe re negotiye şikrê filan kes yan bêhvan kes bike. Şikrê min bike, welî walîdeyke û ê dê û bavê xwe bike. Îleyyel mesîr, vegera we bal min ve ye. Hûn ê vegene ber min, ber destê min. Me got em ê dilê dê û bava xweş bikin. Em ê qenciyê li wa bikin. Em ê di emrê wa de bin. Em gotina wan naşikênin, li belê bi şertekî. Eger got ev dê û bav bêemriya Xwedê ji me re bêjin, tiştê guneh ji me re bêjin, em di vir de biya we nakin. We în cahedaka, va dibêje, heger ev dê û bav zorê li te bikin, ala en tuşrike bî ma leyse leke bihî ilmun, tiştê ku zanebûna te pê tune ye, bêrabe şirîka ji min re çêbike, yanî bêemriyê ji te re bêjin, fela tuti'huma, îtaiya wan neke. Di vir de, di vê nuqteyê de em biya wan nakin. Di tiştê guneh de, di bêemriya Xuda de em biya wan nakin. Ve sahibhuma fi dunya ma'rufen. Di dinyayê de jî qencî bi wan re muamele bike. Di dinyayê de muameleke xweş, hevaltiyeke bi qencî bi wan re bike. Wettebi' sebîle men enaba îleyya. Û bibe tabi'ê riya wan însanê golpey min diçin. Yanî em li pey qenca di riya saliha de, di riya pêxember de, di riya eshabiya de em di rêç, di rêçika wan de bimeşin. Summe îleyye mercî'ukum. Vegera we însana gelî însana vegera we bal min ve ye. Yanî hûn ê vegerine ber destê min. Li wê gorê haziriya xwe bikin. Feunebbiukum ez ê ji we re bêjim bîma kuntum te'melûn. Tiştê ku we di dinyayê de we kirî çi qencî bê çi xirabî bê, bê we çi kiriya ez ê ji we re bêjim. Yanî tiştek bê hîsab çênabe. Ev Hezretî Luqman şîretê xwe dewam dike. Şîretê kurê xwe dike. Ya buneyya. Ey kurkê min o. Înneha muheqeq în tekun misqale hebbetin min xerdelin. Heger qencî bê, heger xirabî bê, bi qasî heba xerdelê bê, bi qasî tovê xerdelê jî bê, fetekun fî sexretin, di nava kevirekî de bê, ew fî semawatî ew fîl erz, yan di asîmana de bê, yan di erdê de bê, Yetî bîha Allahu, wê roja qiyametê xwe tana wî tiştî bênê ber çavê te. Heger qencî be heger xirabî be, bi qasî misqala zerrê jî, bi qasî heba xerdelê jî te qencî kiribê, heger xirabî kiribê ew ji ber Xwedê winda nabe, wê xwe tana roja qiyametê wê ênê ber çavê te. Înnellaha latîfun xebîr, ew Xuda Xudayekî bi lutf e û bi zana ye. Yanî tiştê hûr û kûr dibînê. Ya buneyye, ey kurê min û, eqîmis-selat, li mêja xwe bike. We'mur bil-ma'rûf, emrê bi qenciyê bike, wenhe enil-munker, nehiya ji xirabiyê bike. Yanî ey kurê min, heger te xirabiyek dît, bêemriyeke Xuda te dît, men'a xelkê jê bike, nehêle xelk vî gunhî bikin û emrê wan bi qenciyê bike û li mêja xwe bike. Wasbîr ala ma asabeke û çi musîbet û belayê ku wine serê te jî li serê sebr bike. Înne zalike min ezmil umûr, ev tişt exlaqne pir mezin e. Yanî ev kirina li mêjê, emrê marûf, emirkirina bi qenciyê û men'a ji xirabiyê û sebra li ser tiştê ku bi ser me de werê, avana tiştine mezin in yanî exlaqine mezin in di her kesî de peyde nabin. Û dîsa şîreteke din ê, Wela tuse'ir xeddeke linnasî, berê xwe ji însana neguherêne. Yanî awa yanî pişta xwe nede xelkê, pişta xwe nede însana. Ev jî ji çi ye? Elemetê quretiyê ye, elemetê kubariyê ye. Însanê ku miho guh lê neke miho wiha berê xwe jê dizîvirêne, pişta xwe diyê de. Wela temşî fîl arzî merahen, bi quretî jî ser wê erdê nemeşe. Înnallahe la yuhibbu kulle muxtalin fexûr. Xwe Teala hez ji însanê qurre û ê kubar nake. Ew ê ku xwe li ser însana mezin dikin, bi çavekî mezin li xwe dimêzênin û xwe qurre dikin, Xwe Teala ji wan kesa hez nake. Weqsid fî meşîka, meşa xwe jî xweşik, navce bimeşe. Yanî ne wilo bi lezê û ne wilo hêdî hêdî. Bila meşa te jî navce bê. Wexzûz min sewtî ke dengê xwe jî kêm bike, yanî wextê ku te xeber da dengê xwe nivz bike. Înne enkerel aswatî le sewtul hemîr, dengê kirh, dengê nexweşik, dengê kera ye. Yanî manaya wî çi ye? Wextê ku yanî te xeber da wilo xweşikatî xeber da, wilo dengê bilind yanî weke dengê kera Dengê xwe wilo bilind neke. Elem teraw. Îdî Xwe Teala hinek ayetê xwe wê ji me re bêje. Ma qey wina bînin? Qey wina mêzênin gelî însanan? Enne Allaha sexxere lekum ma fis-semawati ve ma fil-arz. Xwedê Teala tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemî ji we re bindest kirine. Hemî kirine xizmeta we de. Yani tiştê di asîmana de roj, hîv, stêrik, Va tiştê ku destê me nagihê wan. Avana bin xizmeta me de ne yanî Xwedê ji me re bindest xistiye yanî xizmetê ji me re dikin roj û hîv. Ana roj derketiye ji me re mecbûr e derkeve xizmetê bikin. Ev tiştê li ser wê erdê çiqa dexl, taam, dar avana mecbûr ji me re taam û fêkiya çêkin. Çiqa heywanatê ku hene Peza, dewar in, çêlek in, bizin in, mirîşk in. Evane hemî ji însanî re xizmetê dikin. Xwe Teala dibê ev tiştê di erd û asîmane de min hemî kirine bin xizmeta we de. Wa esbega aleykum nî'emehu Xwe Teala nî'metê xwe bi ser we de rijandina zahîreten we batîneten. Hem nî'metê eşkere û hem nî'metê veşartî. Yanî gelek nî'met hene ji xwe heya me ji wa tune em bi wan nizanin. Wa mînennasî Qismek însan hene men yucadilu fîllahî, mucadele bi Xuda re dikin. Bi xeyrî ilmin wela huden, bê ilm û bê zanebûn û bê hîdayet. Wela kîtabin munîr û ti belgeyek, ti kîtabek, ti delîlek destê wa de nîna û radibin bi Xwedê re mucadelê dikin. Yanî bi dînê Xwedê re îhtîrazê li Xweda dikin. Îhtîrazê li dînê Xwedê dikin. Xwe Teala dê ev qe nimet min ji we re çêkirine. Evana min hemî kirine bin destê we de. Çav min daye we, dest daye we, gurçik min dane we, kezeb min daye we, qelb da we, xatereş min daye we. Qelb, yanî ev qa îç organê ku di hinavê me de ne, evan hucra. Ev gurçik. Xwe Teala bila hev gurçikan ji me bistênê. Di heb diyalîz mekînesî em karin her tim bi xwe re bigerêne. Evanê ku xwe gurçikê wa xirabûye, heftiyê du car sê cara gene hene bajêr bikevine diyalîzê de. Xwîna xwe di wê mekînê re derbas bikin, paqij bikin. Ê ji xwe xwe Teala di heb diyalîz mekînesî yek ji di şixulê adî yedeka xwe Teala wilo piçûçik li her du kêlekê me bi cî kirina. Ji xwe heya me jî ji wan tuneyê got şixulin. Kezeb daye eyn wilo. Kezeba reş daye, kezeba spî daye. Qelb daye, mîde daye, rûvî dana. Xwe Teala ev qe nimet li me kirina. Ji xwe em pê jî nizanin ku evana dişixulin çawa dişixulin. Heya me jî ji wan tune. Û hê jî em radibin li dînê Xwedê em îhtîrazê dikin. Çima Xwedê wiha gotiye? Çima wiha kiriye? Çima wiha yasax kiriye? Çima ev heram kiriye? Çima ev helal kiriye? Ve îzâ qîle lehum wextê ku ji van însanan re tê gotin ittebî'û mâ enzelallah werin li pey wê kîtaba ku Xwedê şiyandiye, li pey wê kîtabê, li pey Quranê herin, biya wê bikin. Li pey bimeşin. Qalû dibêjin, Na wela, bel nettebi'u ma wecedna aleyhi aba'ana, me bav û kalê xwe li ser çi dîtibê, em ê li pey şopa bav û kalê xwe çin. Ewelew kane şeytanu yed'uhum ila azabis se'ir, ma qey ku şeytan dawa wa bike bal ezabê cehenemê jî ew ê biya şeytan bikin. Yani Xwe Teala dibê bi vê yekê şeytan gazî we dike bal wî ezabê cehenemê û daweta we dike bal cehenemê ve hûn jî hûn biya wî dikin. Xwe Teala dibêje vaya ew Rebbê ku erd û asîman çêkiriye, ew Xwedayê ku hûn çêkirine, kîtabek ji we re şandiye, werin li pey wê kîtabê herin, hûn dibê na wela em ê li pey riya bav û kalê xwe çin. Ê bav û kalê we belkî ne di riya Xweda de ne. Wa men yuslim wechuhu ilallahi kesê ku xwe teslîmî Xweda bike û we huwe muhsînun û qenciyê bike, tiştê ku qencî çi ye? Tiştê ku Xweda jê hez dike. Yani tiştê ku bi kêrî dinya û axiretê were. Feydekek tê de hebe. Ha ew însanê wilo feqet istemseke bil urwetil wusqa wî xwe bi benê asê û saxlem û qulpa saxlem girtiye. Yani xwe bi benekî wilo girtiye ku naqetê. Ve ilallahi aqibetul umur dawiya her tiştî wê vegerê bal Xuda. Ya Muhammed ve men kefere kesê ku înkar bike, nankoriyê bike, guh li te neke jî fela yehzunke kufruhu bila kufra wî te xemgîn neke. Yanî ber nekeva, korîma wî kirî. Li serê mehzûn neba. Îleyna mercî'uhum Ya Muhammed neyê vegerne ber destê me. Fenunebî'uhum bîma emîlû Tiştê ku li dinyayê kirina me ji wan re bêjin. Weke niha yani wê zarok kurek wê xeta kir ki sûcekî bikî wê birevê. Wê ji mal birevê. Ê bavê wî dibê ne tê êvarî werî ber destê min. Ne tê êvarî werî malê. Yani tê birevê ku dê. Dibê reva pisîkê heya kadînê ye. Yani ma tê birevê ku dê. Îdî Xwe Teala jî dibê ya Muhammed avan kesa heger pişta xwe bidine te guh li te nekin, înkarê bikin Min xemgîn neba. Vegera wa wê vegerne ber destê me piştî mirinê. Em ê ji wan re bêjin, tiştê ku kirin em ê ji wan re bêjin. Înnallaha alîmun bi zatis sudur. Xwedê Teala bi tiştê di dila de dizanê. Xwedê Teala bi her tiştî dizanê. Numetti'uhum qelîlen. Em ê hindikî li vê dinyayê keyf û zewqê em ê bidine wan. Wê li vê dinyayê çend rojê dinyayê heger 60, heger 70, heger 100 salê dinyayê wê li keyf û zewqa xwe mêzênin. Li xweşiyê bikin, Summa naztarruhum ila ezabin galîzin. Em ê wan mecbûrî ban ezabekî dijwar û asê û giran bikin. Em ê heqê vê keyf û zewqa ku di dinyayê de kirin û bêemriya me kirine û ji van nîmetê me îstîfade dîtine, ji van nîmetê me xwarine û vexwarine û feyde jê dîtiye û qet jî şikrê me jî nake, hemdê me jî nake û îbadetê me jî nake, em ê vê keyfa ku di dinyayê de em ê wê vê keyfê di pozê wî de derxin. Yanî ev keyf jê re namîne. Ev xweşî û zewq jê re namîne. Weleîn seeltehu men xeleqe semawatî wel erz. Ya Muhammed heger tu ji van qismê kafira hinek însan in tu ji wan bipirsê ma kê erd û asîman çêkirina? Leyeqûlûnne Allah. Wê bê Xwedê çêkiriye. Mezet vê dê îtîraz dikin. Îtîraza wan tune ji vir e. Kê erd û asîman çêkiriye? Tu ji kafira jî bipirsê dibê Xweda çêkiriye. Lê wextê ku îdî sira hate îdî dekana xwe biya Xuda bikin, dibê na wela. Em ê biya nefsa xwe bikin. Qul elhemdulillah ê bêje naxwe wekî ku Xuda erd û asîman çêkirî ê naxwe hemd ê wî ya. Ê naxwe îbadet ji wî re bikin. Naxwe îtaeya wî bikin. Ti dibê Xwedê erd û asîman çêkiriya. Xwedê Teala me çêkiriya. Lê em biya Xwedê nakin. Em ê biya keyf û zewqa xwe bikin. Dilê me çi bixwaze? Qanûnê me çi ji me re bêjin? Mezinê me çi ji me re bêjin em ê biya wa bikin. Ê ma ê ma qey wana erd û asîman çêkiriye. Bel ekseruhum la ya'lemun. Pirê van însanan nezan in, cahil in. Lillahi ma fis-semawati wal-ard. Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemî ê Xudan in, mulkê Xuda ye. Innallaha huwel ganiyyul hamid. Xuda Teala yî zengîn e, îhtiyacek Xudê bi kesî tune ye û El Hamîd pesnê Xuda tê de ne. Welew enne ma fîl arzî min şeceretin aqlam. Heger van darê di dinyayê de tev bibine qelem. Wel behru yemudduhu min ba'dî sebetu ebhurin. Û ev behrê henê jî ji xeynî wê heft behrê dinê jî bibine hibr. Darê dinyayê te bibine qelem û ev behr û tevî heft behr carê dinê jî li wê bibine hibr û binivîsênin. Ma nefîdet kelîmatullahî gotinê Xwedê, kelîmê Xwedê naqedin. Ev darê dinyayê evan qelema, ev behra ku bûwe hibr wê biqedê û kelîmê Xwedê, gotinê Xwedê naqedin. Înnallaha ezîzun hekîm. Xuda Xudayekî ezîz e û Xudayekî bi hikmet e. Ma xelqukum wela ba'sukum illa kenefsin wahide. Çêkirina we û saxkirina we weke yek çêkirinê ye. Weke yek xulqiyeta nefsê ye. Yanî li ba Xwedê ne zehmet e. Hûn hemî çêkirina û wê we bi hemiya careke dî sax bike ev hemî li ba Xwedê weke yek çêkirinekê. Înnallaha semî'un basîr, Xuda Xudayekî her tiştî dibihîzê û her tiştî dibînê. Elem tera ennallaha yulicul leyle fi'n-nehar ve yulicun nehara fi'l-leyl. Ma qey wina bînin. Xwedê Teala hinekî ji şevê bi ser royê zêde dike, îdî şev kin dibe, bi ro zêde dibe. Ve yulicun nehara fi'l-leyl, neharê jî Bi ser şevê ve zêde dike. Îdî nihar bi ro kêm dibe, şev zêde dibe. Yanî mesela ev jî ayetê Xwedê ne. Geh şev kin dibe, bi ro dirêj dibe. Geh bi ro kin dibe, şev dirêj dibe. Geh dibine weke hev. Ya vana hemî di bin kontrola kê de çêdibin? Ne ji ber xwe ve ne. Ev hemî di bin kontrola Xwedê de ne. Wesaxere şemse wel qemer. Xwe Teala roj û hîv ji we re musexir kirine, kirine bin xizmeta we de. Kullun yecrî îla ecelin musemma. Evana hemî heya roja qiyametê Heya ecelê wan werê wê di rêgeha xwe de wê bimeşin. Wa enne Allaha bîma te'melûne xebîr, hûn çi bikin Xwe Teala pê dizanê. Heya Xwedê jî heye. Zalike bi enne Allaha huwel heq. Sebeb ku Xuda Xudayekî heq e, rast e. Wa enne ma yed'ûne min dûnihî el batîl. Evanê ku ji xeynî Xwedê hûn pey rêça wan, li pey şopa wan hûn diçin tev batil in. Tev ji rê derketîne. Ê ji xeynî Xuda qanûna çê bike. Qanûnê li hember qanûna Xudê çê bike evane hemî pûç û betal in. Hemî ji rê derketîne. Wa enne Allah huwel eliyyul kebîr Xuda î mezin e, î bilind e û ser her kesî de ye. Ji her kesî meztir e. Elem tera qey hûn nabînin gelî însanan. Ma tu nabînî ennel fulke tecrî fil behrî. Gemî Di behrê de dimeşin, diherikin, diçin, bi nîmetîllahî, ev jî nîmetek û qenciyeke Xwedê ye. Wan gemiyê jî mezin, gemiyê weke çiya. Evana tev di bin kontrola Xweda de, ev jî nîmetekî Xweda ye. Ku van gemiyê mezin di behrê de diherikênî. Liyuriyekum min ayatî, deqena Xwedê ayetê xwe nîşanî we bike. Înne fî zalike le ayatin, di van tişta de ders û îbret û ayet hene. Lî kullî sebbarin şekûr, ji însanê ku sebir bike û şikir bike. Ve îzâ ğeşiyehum mewcun kezzulelî, di behrê de wextê ku pêl, wan pêlê tarî bi ser wan de tên, de'ewullahe muxlisîne lehu'd-dîn, te dît gazî Xwedê kirin, Hawara xwe gihandin Xwedê, zanin ku di vî nîvê behrê de gemiya wa teqlomeqlo bû û kete ber pêla de, hat çê viyalî ve ha bikevê bi qulbê viyalî ve ha bi qulbê viyalî ve. Zanin ku di vê behrê de ê ku wan ji vê felaketê xilas bike ji Xuda pê ve kes tune ya, te dît gazî Xuda kirin, hawara xwe gihandine Xwedê, laveyî Xwedê kirin û dîn xalis kirin ji Xwedê re. Lê felemma necahum îlel berrî. Xwe Teala îca dibê wextê ku em wa xilas dikin ji behrê em wa dîsa têne bejayiyê feminhum muqtasid. Te dît gelek insana ji wa dîsa vegeriyan ser kufra xwe. Dîsa vegeriyan li ser haletê xwe yî berê û li ser gunehê xwe yî berê. Wate got kete tenga ketina tengayiyê de Xwedê têne bîra xwe. Got îdî hatina ferehiyê te dî Xweda ji bîr kirin dîsa. Wa ma yechhedu bi ayatina illa kullu xettarin kefur. Ti kes înkara ayetê me nake illa însanê xeddarê ji rê ketî û ê ku nankor bê. Ji wî pê ve kes înkara nimetê me nake. Ya eyuhennas, gelî mirova, gelî însana, îtteqû rabbekum, teqwaya Rabbê xwe bikin. Teqwayî çi ye? Tiştê ku Xwedê emir kiriye, emrê Xwedê em pêk bînin. Tiştê ku li ser me heram kiriye û qedexe kiriye, yasax kiriye em xwe jê vedin. Teqwayî ev e. Wexşew yewmen û bitirsin ji rojeke wilo La yeczî walidun an weledih, ne bavek karê feydê bide zarwê xwe, wela mewlûdun huwe cazin an walidî şeyen, ne zarokek karê feydê bide dêw bavê xwe. Yanî roja qiyametê rojeke wilo ye, ne feyda dêw bava digihê zarwa, ne a zarwa digihê dêw bava. Yanî wê roja qiyametê dêw bavek ti dêw bav nabêje wela ez ê xwe zaroka xwe re fida bikim bila nekeve cehenemê de ji dêla wî ez bişewtim, ez ê gunhê wî hilgirim nabêje. Û ti zaro jî nabêjin wela em ê gunhê dêw bavê xwe hilgirin bila ew neşewitin di cehnemê de, em ê ji dêla wan ezabê wan hilgirin ew jî nabêjin. Tor yanî ku karibê yanî şansekî wî wilo hebê dêw bavê xwe, zarwê xwe, pîreka xwe, însanê dinyayê hemiya bike fedayî û ji bo ku xwe xilas bike şansekî wî wilo hebê kê ha. Yanî ji bo ku xwe xilas bike yê dêw bavê xwe jî kê fida. Dêw bav jî wê zarwê xwe kine fida ji xwe re. Lê belê Ev şansekî wilo destê wa de tune. Kes nikare fêdê bide bi kesî. Ne weke vê dinyayê. Li vê dinyayê Xwedê muhafaza agir bi xanî bikeve, zaro tê de bimênin, dê û bav karin herin xwe bavêjin nava wî agirê, zanin ku belkî xilas jî nebin. Êdî bila zarokan me xilas bibe û bila wan bişotin. Agirê vê dinyayê dine ber çavê xwe. Lê roja qiyametê agirê wê dinyayê nadine ber çavê xwe. Tor ji bo ku xwe ji wê xilas bikin wê zarwê xwe kine fida. Haydî wekî ku rojeke wilo dijwar e. Haziriya wê rojê bikin. Hesabê wê rojê bikin. Em haziriya zivistanî dikin. Em dikevine heyra xwe û zivistanî dem bê ka zivistanî gelo wê agirê me hebe, wê sobeka me pêketî bê, wê ceyran hebe tune bê, wê ava me hebe nebe, wê qeşa girê negirê. Em ji niha ve em dikevine heyra zivistanî de. Ya dibê bikevine heyra qiyametê de jî. Wê roja wilo. Inne wa'dallahi heq. Wa'da Xuda rast e, soza Xwedê heq e. Naxwe, fela tegurrennekum el-hayatu dunya. Bila ev heyata dinyayê, ev jiyana dinyayê bila we nexapênê. Ya nebe heta heta em ê di vê dinyayê de bimînin. Wela yegurrennekum billahi el-gerûr. Xaponek bila we bi Xwedê nexapêne. Yanî li ser navê Xwedê bila kes we nexapêne. Yanî Xwe Teala me di vir de hişyar dike. Yanî dibe ku gelek însan bi ser navê Xwedê yanî wilo xwe bi mislimanetî bidine nîşandan û bi wî hawayî we bixapêne dibe heya we ji we hebe ka mislimanetiya we heqîqî ye an sixte ye bila we bi navê Xwedê kes we bi navê Xwedê we nexapêne. Inna Allaha indehu ilmus saat. Muheqeq ilmê qiyametê ka qiyamet wê kengî rabe, çi rojê ye, kîjan salê, kîjan saetê, kîjan deqê ye, ilmê wê li cem Xwedê ye. Yanî ji Xwedê pê ve kes nizane. Ve yunezzilul gays ew baranê dibarênê. Ve ya'lemu ma fil erham û tiştê di malzaroka pîrekê de pê dizanê ka lawika, qîzika, bercê wî ya, çawa ye, çilo ye. Xwedê pê dizanê. Wa ma tedrî nefsun maza teksîbu gaden û ti kesek nizanê ka siba wê çi bi dest xê, wê çi qezenç bike, tê siba em ê çi bikin. Kes ji me nizane. Wa ma tedrî nefsun bi eyî arzin temût kes nizanê wê li kîjan erdê bimire yanî mirina wî li kû dirê bê. Înnallaha elîmun xebîr Xuda Xudayekî zana ye û xebîr bi her tiştî dizane. Bi hûr û kûra zane. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.